Geştên geştiyariye yên di demsala biharê de ji bo bajarên Bakurê Kurdistanê zêde bûne. Bi taybetî ji cejna Remezanê ve her roj bi hezaran geştiyar serdana Diyarbekirê dikin û li şûnwarên geştiyarî yên Sûrê digerin. Geştiyarên ku yekem cara serdana Diyarbekirê dikin dibêjin. Wan gelek ji vî bajarê qedîm hes kir. Çok beğendim Diyarbakır'ı. Ez ji İzmîrê têm. Yekem carê serdana Diyarbekirê dikim. Dîrok û çanda vê derê bandor li min kir. Rêberê me behsa çîrokên van berhemên dîrokî kir. Yên ku heta niha nehatine Diyarbekirê bila zû werin û vî bajarê xweş bibînin. Diyarbakır'ı tarihi ve geçmişiyle beraber gezmek bizlere bir onur veriyor. Em ji bajarê Qirqlarelê hatine. Em yekem care têne Diyarbekirê. Me dît ku Diyarbekir bajarekî gelek xweş e. Ji bo me rûmet e ku em di nav dîroka vî bajarî de digerin. Me kela Diyarbekirê dît, em li nav mizgev dixan û ciyên dîrokî geriyan. Kompanyên geştiyariyê ji bajarên Rojavayê Tirkiyeyê û welatên cîhanê bi 10,000 geştiyar tînin bajarên wekî Riha, Diyarbekir û Mêrdînê. Li gorî zanyariyên ku ji berpirsên rêxistinên otelan hatine girtin, ji cejna Remezanê ve di otelan de cihên vala nemane. Li gorî 2021 di 2022 de rêjeya tijîbûna otelan ji sadê sih zêde bûye û tenê di 4 mehên destpêkên 2022 de ji 180,000 zêdetir geştiyaran serdana bajêr kirine. Geştiyar herî kêm şevek û du rojan li bajêr dimînin û digerin û danûstandinê dikin. Velatê me dibînin, ondan sonra tariha me dibînin, kültura me dibînin. Yani baş yani em dixwazin were. Em dixwazin bira giş werin. Yani bira roy otela cî nemîne. Bira lokantaya da cî nemîne bira werin. Yani ji ya xweşte tişkî heye. Yani ji bo ekonomiyê. Xel gelge, tijiye yani spî ve şqar rêbar nînin û dema bibe bahar hemî kes de. Li gorî daneyên Rêveberiya Geştûguzariyê ya Diyarbekirê di 12 mehên 2021 de ji ber bandora pandemiyê jî 505,000 geştiyar li Diyarbekirê bûne mêvan. Di 4 mehên destpêkên 2022 de 180,000 geştiyar hatine Diyarbekirê û 273,000 geştiyar li otelan bicih bûne. Tê çaverêkirin ku di 2022 de ji milyoneke zêdetir geştiyar serdana Diyarbekirê bikin. Hasan Kako, Kurdistan 24, Diyarbakır.